Doktor Xelîl Etrûşî mamostayê zanîngehê em behs dikin. Doktor gelek spas ku hûn gel me dane. Vê carê jî ev mijar bi germî hatiye behskirin. Ji bo seqamgirî û aramiya navçeyê bi taybetî jî Iraqê ya herî giring çareserkirina pirsgirêkên Hewlêr û Bexdayê ye. Amerîka rola xwe çawa dikare bilîze di vê mijarê de? Belê zor spas. Bo têgihiştina vî babetî lazim e em bizanîn ka siyaseta Amerîka bi şikilekê yê giştî di menteqa Rojhilata Naverast de û bi taybetî ew menteqa nûke em şên bijînê Kendavê Erebî û welatê dewrûberê wê çawa bi rê ve diçin her wisa mihedîdat û thewabetê siyaseta ya Amerîka di menteqê de çi ne? Û her wisa ew bazinêt yêt hevrikiyê ewêt evrike di menteqê de çêbûn ku bazineyeka biçîk dest pê diket bigire hevrikî di navbera layengirêt her duk terefa Emrîkî û dijayetîkirina Emrîka wek bazineyekê biçîk û hevrikiyaka bazineyekê meztir ku girêdayî hevrikiya ya navçeyî ye eqlîmî ye di navbera welatê dewrûberê di Iraqê û bazineyê meztir ku hevrikiyeka dewlî ye di çarçoveyê hevrikî di navbera Emrîka û Rûsya û Sînê de. Ji ber hindê eger em evî wêneyî bi vî rengî bizanîn ka muhedîdat û thewabitê di siyaseta ya Wîlayetê Yekgirtî yên Emrîka di menteqê de çi ne ku ku Girêdayî eve ye ku lazim e Amerîka di vê menteqê de bimînîtin û delîve bo welatên dîtir nebin ku cihê wê bigirîtin. Her wisa zemana parastina aborî bi taybetî gihiştina petrolê û her wisa parastina û zemana emna Îsraîlê di canibeke dîtir de. Her wisa em şên bêjîn qusandina cenaha yan çengê Zêdetir yê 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 Cumhuriya Îslamî ya Îranê û û hevpeyman li tê di menteqê de eger em wêneyê bi vî rengî bibînîn dê zanîn ku evrike Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka helwîstê wê li hember hevrikiya di navbera hikûmeta ya Iraqê ku em şê bêjîn li Bexda û hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bi rastî Emrîka baş dizanîtin ku Heweka geleka bi hêz, abloqeyek û gemareyeka geleka bi quwet ya siyasî, ya iqtisadî belku tenanet ya leşkerî jî li ser Herêma Kurdistanê heye. Lê bi rastî berdewamîdana evê abloqê, berdewamîdana evê hewê li ser Herêma Kurdistanê û bi hêzbûna Bexda û ji layekî ve bi lawazkirina Herêma Kurdistanê bîte hokarê hindê heta Hêz û şiyan û û mewqifê Emrîkîya li Bexda jî lawaz bibîtin. Yanî Emrîkî evê çendê baştir zanin ku her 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 gaveka pêgehê Kurdan li Bexda lawaz bibîtin, her gehê pêgehê Kurdan li Bexda û biryara Kurda li Bexda lawaz bibîtin, mena wê hêzên layengirên Îranê bi quwet bikevin. Eve jî bi rastî bû bû Siyaseta Emrîkî ya vê qonaxê wekî dibêjin ya ya guncayî nîne. Lewra ez dibînim di vê qonaxê de Emrîka dê hewl de dê muhawelê ketin ku careka dî tewazinatê siyasî, tewazinatê îqtisadî, tewazinatê heta yê leşkerî jî di menteqê de bi taybetî çarçovê Iraqê de ew hewldanên Emrîkayê ji bo çareserkirina pirsgirêkan û bi taybetî jî pêgeha Herêma Kurdistanê parastî bin. Dê bi çi rêkekê bin dahatî de? Yanê dê bi cidî bêt nêvbera her du aliyan de raweste weke layenê sêyem ji bo çareserkirina pirsgirêkan. Çimkî heta nuke weke diyar tiştekî wisa nebîye. Tenê hîvî bîne, daxwazî bîne. Belê ya diyar e ku edatê Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka li ser Bexda ta evroke karîgeriya kaka xwe ya mezin heye. Bi taybetî di babetê binûka û pareyê û temwîlkirinê her wasa babetê leşkerî û îstîşara ya leşkerî û eskerî metirsiya wekî dibêjin hêzên DAIŞ û hindek hêzên dîtir li ser Bexda ev metirsiya wel hikûmeta Bexda diket ku biryara biryara wê biryareka serbexwe nebîtin. Ji ber evê çendê di vê qonaxê de ez dibînim Emrîka pêtivî pêtivî hindê heye ku nexasime piştî ew şerê ku li Xezze çêbûyû û şêwandina wênê an teswîrê Emrîka di menteqê de. Bi qenaeta min Emrîka dê hewl de di mihaweleke din careka dîtir evî wêneyê an jî evê sîraê eva giştî li Rojhilata Naverast peyda bûyî û bûye eger hindê ku karîgerî li ser sum'et û teswîrê Emrîka kirî. Bi qenaeta min Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka ev rike dê hewl detin ku careka dîtir îstîqrarê di vê menteqê de peyda biketin. Cizekê vê îstîqrarê ev e ye ku careka dî peywendiyên. Yên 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 wekî dibêjin siyasî û iqtisadî di navbera Herêma Kurdistanê û di navbera Bexda aloztir lê nehên û careka dîtir asayî bibin ev e. Da bi zelalî bêjin yanî Herêma Kurdistanê û Serokwezîran Mesrûr Barzanî bi şandên hikûmetê ve rêk nemaye ku negirtîne ber ji bo çareserkirina pirsgirêkan li gel Bexdayê. Ji rêka Bexdayê bigire Serokwezîran xwe çûye Bexdayê, pêşwazîkirina şandên Bexdayê bigire, çûna şandên hikûmetê ji bo Bexdayê bigire. Heta Vê carê jî ku li Washingtonê ev mijar hatiye behskirin yeke ji wan rêka. Tiştek maye ku hikûmetê li beramberî Bexdayê nekirî ku zilalî yan jî niyet pakiya herêmê nîşan bide ji bo çareseriyê. Ya wazih û aşkera ye ku îradeyeka li Bexdayê heye bo lawazkirina pêgehê Herêma Kurdistanê. Ev e evroke ev wêne bo hemî xelkî yê aşkera ye. Ev e xalek. Xaleka dîtir ev e ku biryara serbexwe li Bexda nîne, belku ew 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 fişar û ew kart û ew karê li hemberî Herêma Kurdistanê têne kirin ji layê hikûmeta Iraqê ve biryareka Bexda nîne, belku biryareka ez ez şêm bêjime te ya herêmî ye. Ev e ji layekê dîtir ve. Xaleka dîtir ew jî ev e ku Herêma Kurdistanê bi hukmê diplomasiyet û bi hukmê pêgehê wê yê siyasî û bi hukmê peywendiyên wê digel Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîka ji rexekî ve û ji rexekî dîtir ve bi hukmê hukmê ew ew sîstemê ez şêm bêjime te yê nîmçe demokratî ev ê ku li Herêma Kurdistanê heke miqarina bikeyin digel Bexda û digel dewrûberê wê û her wisa barûdoxê yê pêkvejiyanê û wez'ê eqeliyata kemîneya li Herêma Kurdistanê de û peyrewkirina sîstemê nî ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ev e hemî xalên pêz in, xalên quwet in ku piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê biket. Sereray wê çendê ku ev rûke dibît hêz an jî xala hêzê û xala ya berjewendiyê di mesleheta ya ya Bexda de bîtin, lê bi qenaeta min Herêma Kurdistanê dê ya xweragir bîtin û Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîka di vê qonaxê de dê hewl bidetin ku fişarê li ser Bexda peyda biketin û êdî zêdetir gemaro, hîsar û fişar li ser Herêma Kurdistanê negehîte astekî bo têkdana wez'ê. Çunkî eger fişar li ser Herêma Kurdistanê zêdetir lê bihêtin, em nabînîn ku ne ku wez'ê siyasî bi tenê belku bi qenaeta min wez'ê yê yê asayîşa îctîmaî û asayîş û îstîqrara ya siyasî di menteqê de dê berev têkçûnê çîtin. Gelek spas Doktor Xelîl Etrûşî mamostayê Zanîngehê Pawekê Rastexwe ji Dihokê digel me de.